Temaşevanên hêja ji programa 40 deqîqe êvar baş. Pasporta xwe vedikim dinêrim derdikevim nizam 30 salî carna 40 salî carna heye 50 salî carna 60 salî jî heye. Heye tiştê se kê tu nikarî bikî. Şxulekê heye yan serî jor daniyê nikarî pê yekî. Qasa gotî here tu pelûnka bînî helkî jor. Mala me de pê pelûnka ye. Em ji bo dolabê tiştekê ji jor de tînin em pê pelûnka tînin. 40 deqîqe her hefte mîvanek. Pirsên hûn meraq dikin û dixwazin bipirsin em dipirsin. Programa 40 deqîqe her hefte roja duşemê saet 6:30 êvarê li gora dema Ewropa tê weşandin. Temaşevanên hêja ji programa 40 deqîqe êvar baş. Li Kurdistanê hinek hene eger di bejn û bala xwe de ne temam bin, di nava civakê de mixabin biçûk têne dîtin. Hinek mirov hene biçûk ji dayik dibin. Em ji wan re dibêjin cûce. Mixabin civaka rojhilatî qedr û qîmeta ku tê xwestin ji wan kesan re pêşkêş nake. Îro du mîvanên min hene, du mîvanên biçûk in, lê berê di hunera xwe de gelekî mezin in. Programeke taybetî ye, ev yekemîn programa taybetî ye ku ez du mîvanan beşdarî programa 40 deqîqe dikim. Her du mîvanên min ji Sovyeta berê, ji Gurcistanê, ji paytexta Gurcistanê, ji Tiflîsê ne. Têmûr Dasnî û Xatûn Dasnî. Hûn bi xêr hatin. Spas. Têmûr 40 deqîqe program 40 deqîqeyan dirêj dike. Kes heqê kesî wê nexwe, em ê bi qasî hev biaxivin. Belê. Çi pirsan jî ez bikim gerek e tu bersiva wan pirsan bidî. Yani rev ji ber pirsan tune. Serçavim. Ne caiz e ez bipirsim lê ez dixwazim bizanibim tu çend salî yî Têmûr? Wele tu bar bike ez carna bîr dikim çend salê me zanî. Lê carna ez pasporta xwe vedikim dinêrim derdikevim nizam 30 salî carna 40 salî carna heye 50 salî carna 60 salî jî heye. Di çavê te de çend salî ye Xatûn Têmûr? 30 salî. Na. 30 salî? Çawa min dibînî ez ji xwe wisa me. Cara yekemîn dema ku te ji te kengî çawa ji Xatûnê re ev tişt eşkere kir ku tu jê hez dikî yan jî tu aşiqî wê bûye bersiva wê çi bû? Ew hebû 92ya 92 bû û ez çûme wir dîsa û min gotê de min got zanî min got yaziya min tu yî. Aha yanî te eşqa xwe jê re eşkere kir. Got yaziya min tu yî. Hewî min nihêrî wisa curekî avir da min, min texmîn kir defekê rind dilê wê da jî lê dixe dilê min da jî. Yanî kêfa wê jî hat. Erê wele. Tiştekî din ez bipirsim. Belê. Tu zanî kêm kes hene weke we ji dayik çê dibin. Ez nizanim tu aciz hûn aciz nabin ez bibêjim. Li cem me dibêjin cûce hûn dibêjin biçûk ez nizanim çi ferq di navbera cûce û biçûk de heye. Yani ferqeke wisa cidî heye ji ber ku te weke di nava axaftina me de her te dixwest ku tu gotina biçûk bi kar bînî. Lê li cem me em ji kesên weke we re dibêjin cûce. Dema ku yek ji we re bibêje cûde hûn hûn aciz nabin xatûn. Yani Belê merî aciz dibe çimkî cûce tiştekî başqa ye. Aha. Û însanê biçûk başqa ye. Mesela cûce weka nizanim ez ça cûra wê re şirove bikim. Cûrakî mayîn tê xuya ne. Yani şiklê wan cuda ye. Erê, şiklê wan cuda ye. Lê însanê biçûk, merî biçûk tiştekî başqa ye. Hûn xwe biçûk dibînin. Erê. Lê hûn wisa her du şîrîn şîrîn jî xuya dikin. Yani hûn dibî kesên kesên yani dibêjin kesên biçûk ji cûceyan şîrîntir xuya dikin. Dil bixwin zanî cûce çîrok heye, çîrokekî meşhûr heye, her kes zane dibêjin prînses û heft cûce. Wir cûce rastî cûce ne. Çima? Çimkî bejna wan biçûk e bes hinekî destê wan dirêj in, tilê wan dirêj in, hinekî Serê wan ya jî pir mezin e. Curekî erê firqî heye. Em bêjin o resmekî ne me rolekî. Cem min eva cûce min lîstiye. A cûce vê hewayê tê xuyanê. Porê wan dirêj, curekî zanî. Ez nizanim kek derhêner dikare ecebe. Bawer dikim paşê yanî em tê em tên klasa biçûka de. Em biçûk in. Lê hûn meselen dema yanî ez dixwazim hinekî behsa zaroktiya we bikim. Belê. Qet yanî cîranan yan jî we çawa bi zarokên cîranan re dilîst dida û distand? Hûn biçûk nedîtin wisa yanî dixwestin bi we re hevaltiyê bikin yan jî hez ji we hez dikirin gelo? Wele ez bêjim. Belê. Zanî pir me hez dikirin. Cîna re pir me hez dikir. Hevalên min pir kêfa wan min re dihat. Yanî zanî zaroktiya min, zaroktiya min ne wisa bû ku min zaroka dirtisiyam yanê min xwe vedişart yanê tiştek. Ez vekirî bûm bi hemû hevala re. Ji ber wê jî Yanî kêfa wan tim min re dihat, ji xwe ez hûberê pir hûr bûm jî zaroktiyê de jî zaroktiya min yanî. Çend çend yanî. Wele ez pir biçûk bûm. Ez dema çûme mektebê çûme mektebê çentê min tu bawer bike. Di erdê re dixuşiya. Min hemêj dikir asa diçûme mektebê dihatim. Min eyb dikir, min eyb dikir ji ber ku ez hûr bûm min didît zarok normal ez jî biçûk ber xwe diketim. Yanî ew te şerm dikir. Zaroka Lê te xwe biçûk nedidît yanî ez yanî mêjî te û îmkanê te. Destpêkê erê dema ez çûme mektebê hingê min xwe dît biçûk. Lê paşê na. Tu pî diêşiyayî. Na. Belkî ev ji bo jinan hinekî din zehmet be xatûn. Yanî ji bo te çawa bû? Zaroktiya te çawa derbas bû? Yanî çawa zehmetiya herî ku tê bîra te tu pê pir pê diêşî di zaroktiya te de çi bû? Zanî kengî ez biçûk bûm min nedît ro ez biçûk im. Çimkî kes min re ey nîşanî xwe min nekirine. Ey tiştekî wisa nekirine ro min ez xwe xwe texmîn kim ez biçûk im. Yanî hemû tiştî pêşî bûm ez. Dest dar mektebê de jî. Hadi mektebê de çawa bûyî? Mektebê de jî baş bûm. Zaf qedrê min digirtin û yanî min texmîn nedikir ez biçûk bûm. Û kengî diçûm mektebê gotina Têmûr dixwazim bînim serî. Kengî min çandê xwe digirt. Ji Têmûr bikin biçûktir î. Îja hî biçûk bûm ez. Gelek gelek biçûk bûm. Îja kengî min çandê xwe digirt qîza matî min hebû. Matîka min û ev çantî min digirt û dibir mektebê. Yanî nedihîştin ro ez Te aciz nedibûyî tu yanî tu nediêşiyayî te nedigot ev çi ye çima ez wisa çêbûme. Yanî te qet ew nebû li rojek nehate bîra te. Kengî mezin bûm pirtikî mezin bûm û divînim û zar mezin dibin ez dîsa se biçûk mam. Hinekî pirtikî êşiyam lê dîsa jî zanî ber dilê min dihatin gişk û yanî min texmîn nedikir tiştê wisa lê êşiyam. Bav û dê te xatûn bav û dê te çawa nêzîkî te dibûn? Yanî weke zarokên din li te, mesela weke xwişk û birayên din li te dinêrin yan jî nêzîk dibûn. Qet ferqî nedixistin navbera te û wan? Ferqî nedixistin na. Firq tune bû. Î te çawa bû? Malbat ferqî nedixist Tîmur yanî yanî mesela qîmetê bide wan zêdetir bide wan yan jî îmkana bêhtir ji wan re pêşkêş bike yan qet tiştekî wisa tu pê nedihesî ku ferqiyê dixe navbera te û bira bira û xwişkên te? Na Dilbixwîn tiştê sa tune bû ji ber ku ez zara yekemîn bûm ya nav malbata me de em bêjin ji bo zarokê me ez lawên mezin bûm. Aha tu ê herî benê min ev nizanîbû. Erê wele herî mezin û ji ber wê jî yanê Hezkirin zêde bû. Hezkirin zêde bû erê. Malbata min pir min hez dikir û pir qîmet dida min. Metê min wisa min re germ bûn, wisa jî malbata min timam û pir kêfxweş dibûm ez ji bo wan. Xatûn zeh yanî zehmetiya herî ku tê bîra te, tu zanî zehmetî çi ne? Çi ye di zaroktiya te de? Tiştê tu pir pê diêşî yan jî tu pir pê diêşiyayî tê bîra te? No. Ez qet neêşiyame. Ev tenê yanî kengî min didît ro ez piçûk mam pirtîkî êşiyam lê zû derbas bû. Di mala we de kesek yanî di malbata we de tiştekî wîrasî ye ev tişta yanî biçûkbûn yanî weke biçûk ji dayikbûn. Tiştekî wîrasî qet apê te, pismam yan jî met, xal di famîlê de qet tune ne? Hemû mezin in. Hemû mezin in. Yanî bav û diyê te? Na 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 mezin in. Ew jî mezin in. Tîmur. Ez dibêjim Xwedê me çêkiriye ji bo hev. Na Xwedê hûn her du ji bo hev çêkirin lê ez dixwazim bavê te bavê te diya te qet tu problem di malbatê de ti pirsgirêk yanî tiştekî wîrasî tu zanî wîrasî wîrasî yanî tiştekî ku ji irsî tê yanî tiştekî ji aîlê yanî meselen berî çend bavan ez çima biborîn ez ê niha werim ser hunera we lê ez dixwazim bêhtir van tiştana bizanibim. Dil bixwim ez xwe xwe ji maleke pir meşhûr im. Kalkê min kalkê bavê min Keleşê Miho pir mirovekî em bêjin meşhûr û ji wir de me dest pê kiriye. Min re digotin bavê min nav me de kesekî wisa tune û xwe xwe malbata diya min jî kalkê min jî navê Eyîb dengbêjê yekemîn li Rûsyeyê dengbêjê Cangîr Axa bû. Hemîka malbata wan timam xatî û xalê min timam dengbêj in, stranbêj in û wan jî me pir xeberdan çêbû nav wan de jî enê dixwazim bêjim dema ku dengbêj in hingî xuya ye merî ye belî ye. Wextê em bêjin Hinekî ne meşhûrbûn hebe zêde belkî pey jî neçûme. Ji ber vê jî ez pir pey meşhûrbûna malbata xwe geriyam. Min got ez tima we nas bikim, dengbêjne wisa ne, stranbêjne xweşik in û ji ber vê jî wele tune. Eşîra min xwe xwe Dasinî ye, ya diya min jî Anqosî. Erê me bi nav û deng in. Erê wele Ji xwe eslê we hûn ji Bakurê Kurdistanê yî. Erê wele ji xwe wisa ne. Keremê Anqosî belkî nas bikî xalê min e. Tê naskirin. Şerîfê Eşîrî, Şerefê Eşîrî erê Êrîvanê xalê min erê wele. Wisa jî. Xatûn dema ku tu di ziqaqê re yan jî dimeşî di kolanê re û hinek wisa li pê xwe li te dinêrin yan jî li kêleka xwe li te dinêrin te dî bi çi dihesî tu? Tiştek na qa. Tabiî ye, bi te normal e. Min re normal e çimkî ez hîn bûm meyda. Ji ku der jî derkevî her kes kengî merî biçûk dibînin, çavê xwe fir dikin meriya dinêrin. Yanî tu xwe biçûk nabînî, tu êdî pir weke kesekî din tu jî. Na. Tu wisa pê nehesî ku tu biçûk te dibîne yan jî henekê xwe bi te bike bibêje ev zarok e. Zanî kengî ha ez dibîne mirov hinekî cûrekî min dinêre û henekî henekî min bike ez dûrê wî dikevim. Ez nêzîkî xwe nayêlim evî merî. Hûn bêhtir hezkirinê dibînin ji derve yan jî biçûkbûnê? Tîmur. Wela hezkirinê. Zêdetir ne? E, li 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 Gurcistan hinekî biçûk ew hebû. Niha em li Ewropa ne yanî tiştekî din e lê li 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 yanî li Gurcistanê yan jî li wan li wan welatan. Wir hebû ew tişt hebû. Wir hebû, piçkek hebû. Lê Ewropayê na. Ewropayê pir baş û em serbest digerin, ne tirs, ne xof, tiştek. Hemû îmkan jî, derfet jî ji we re têne pêşkêşkirin yanî weke weke kesên din. Û ji jiyana xwe hûn memnûn in. Yanî meselen xatûn tu qet nefikirî, tu nabêjî em em vekirî bi hev re ji hev ez vekirî dipirsim hûn jî erê. Yanî tu qet nabêjî xatûn xwezî ez jî bi rengekî din ji dayik bibama. Heye tiştê wisa heye. Tiştê wisa heye çarçere. Lê tu her dawî tu pê dihesî ku. Mesela heye tiştê wisa kê tu nikarî bikî. Şixulekê heye yan serî jor daniyê nikarî pê yakî. Asa gotî here pê pelûnka bînî helkî jorê. Ji ber tu. Mala me de pê pelûnka heye. Ji ber wê em ji bo dolabê tiştekê ji jor de tînin em pê pelûnka tînin. Vî çaxê ez dibêjim çima ez wisa biçûk im. Car cara heye mesela heta pî pelûngê ji disenê destê te nagihîje. Lê vî çaxê torê te zor e. Zora te diçe. Lê çap ke ne wisa ne. Lê wekî din wekî din tu her pê re jiyan bûye û tu jiyan tu tu qet yanî memnûn î bi rastî Tîmur em vekirî ji hev re bibêjin. Ne ji bo ne ji bo kamerayên televîzyonê. Dil bixwim zanî birê min ez ê bêjim şikir mala Xwedê re wekî ez rastî pir memnûn me. Çima? Ji ber ku yanî çawa dibînî em hatine televîzyonê îro em bi we re diaxifin îro em bi temaşevana re Kurdistanê re em xwe pêşkêş dikin şansê me heye ev tiştekî pir baş e. Li Kurdistanê dizanî însanê me bi çavekî din li wan kesan dinêrin. Kar nadin wan, qîmetê nadin wan. Ji xwe îsan e. No gerek bidin Ji xwe îsan e. Îsan e. Hinek hene cî cî hene Gurcistanê jî çim belkî hebûn jî biçûk wana ji wana re jî cî nedidan. Mesela tiştê wisa. Xatûn Tîmur mêrekî ez dixwazim hinek pirsên wisa pir prîvat û taybet. Mêrekî çawa ye di mal de? Normal. Yani çawa normal e? Ça lazim e. Yani mêrekî bi dilê te yanî alîkarê te dike di mal de? Na wala. Alîkarê nake? Na kengî lazim e tişt wisa heye keng kîjan ez nikarim bikim. Alîkare çi bêje da alîkare kiyalî. Mesela gazinên xatûnê ji Tîmûr çi ne di mal de? Wala gazinê min tişta tune. Mesela ez ez xwe xwe hez nakim kengî şixulê jina bike zilam tiştê wisa. Aha tu dixwazî tu di mal de karê jinan bikî Tîmûr jî destê xwe nêzikî karê jinan nekî. Mesela dema tu xwarinê çê dikî Tîmûr firaxa dişo yanî alîkarê te dike? Na. Oo eva nebû. Wala Tîmûr gelek dûrê tiştî ye. Ez boş rûnanim kî mal de. Ew firaxa dişo xatûn ez jî stûdyoya xwe de rûniştime tiştekî dikim xebatekî dikim Strana dinivîsim, muzîk dinivîsim, programê çêkê çêdikim û kostûmekî didirûm. Rastî ez kostûma jî didirûm. Zanî ez xwe xwe mesela ez hez nakim kengî evî firaqa bo şo yan tiştê xwarin. Yanî çimkî ez xwe xwe hez dikim. Ez kengî dikevim mutfaxê kazê min dike duje te girîdane vir duje derkeve ji wî mutfaxê. Yanî ez xwe xwe hez dikim. Xwarinê jî baş zanî çêbikî. Xwarina çi? Kurdî xwarinê kurdî çê dikî? Kurdî jî çê dikim, gurcî jî çê dikim. Xwarinê pir xweş çê dike. Xwarinê kurmancî, kurdî, li gurcî, li wele hemû cûre xwarinê zane. Tîmûr kengî ev mesela hunerê kengî hate bîra te? Çawa te dest pê kir? Çima te dest pê kir? Yan jî di mala di malbatê de, di mala we de kesek hebû ku bi sihirbazî û bi bi Clown yan jî çi jê bin palyaço re mijûl bibe yan jî weke artîst derkeve. Tilmî xwe dema ez zaroktiyê de gir nebûm, bilind nebûm, bavê min fikirî zanî. Ewî tê bîra min ez birme sîrkê de, sîrka Gurcî ya bajarê şeherê Tîflîsê. Got em herin belkî wira fikrekî pêşneyerekî me re ew bikin. Em çûn û got xebatkarê sîrkê de got ku ay lawê min wisa biçûk e û ez çi dikarim bikim ji bo wî wekî hunerekî xwe re hîn be, karekî hîn be yanê pêşekî xwe re hîn be û hûn çi difikirin sîrkê de wê kêrî sîrkê bê yanê na çawan difikirin. Wele kêfa wan zaf min re hat. Got biçûk e, got zêde çi dikare bike, nikare here fabrîkekî û nizam çîkî dinê, got çêtir e bişîne ev mêjin nav hunerê. Bira bibe hunermend çêtir dibe, wê pêş keve em bêjin ji bo wî baş e ji bo wî. Erê birê xwe re bêjim sala 1970 de Ez hinkî donzdeh salî bûm û ez bavê min diya min ez birim stûdya folklora Gurcî û min pênc sala ez hîn bûm, min dîploma xwe stand, bûme reqasçî, solîstê ansamblê bûm jî. Mezin bûn tev yan jî weke we biçûk bûn? Kesên di wir de cih digirtin yan jî weke reqas dilîstin? Donzdeh salî bûm Wir jî panzdeh jî hebûn, hevdeh jî hebûn, deh jî hebûn. Em bêjin stûdya zarokan. Birê xwe re bêjim min xilas kir û ez li vir îda min berê xwe da hunerê. Ez îda hemîka nav ra ez şevê kurdî çêdibûm li şeherê me. Şevê kurdî çêdibûm, Keremê Anqosî şev çêdikir. Ez tim her şeva de konsertê kurdî de ez min cî digirt. Erê birê xwe re bêjim paşê hêdî hêdî ez sala 76a de min dest pê xebata xwe kir li Fîlarmoniya Dewleta Gurcistanê. Ez bûme sêrbaz û min bûme kloun. Praktîk her tişt anî. Îta min şeher şeher digeriyam û turnê dibêjin Fransî Tim li derveyî. Erê Rûsî dibêjin. Bavê te pir alîkarî dikir. Malbatê pir alîkarî dikir. Erê wela wana xwest. Wana got tu biçûk î got çêtir e xwe re bibî hunermend. Got tu jiyana xwe de. Ji ber ku li cem me sihirbaz ne wisa ye xatûn, li cem me sihirbaz biçûk têne dîtin yan jî kesên palyaço ew dixin wî lastîkî balonî dixin pozê xwe. Na sêrbaz sêrbaz nizam hemîka zanim ku min re dibêjin sêrbaz lê ewropî çêtir em ewropî bêjin vir ha de çêtir em hinekî kurmanciya xwe peqiş kin yanî çi peqiş kin çi jûr hinekî wisa bikin ku em çar perçe Kurdistan hev fam bikin. Îluzyon. Ez ez îluzyon dikim. Sêrbazî dibêje lê îluzyon. Îluzyonîst im xwe xwe ez xwe xwe û fotrafê min jî vir in. Ez îluzyayê dikim. Eva me bêjin tiştekî ku hinda dikim, sax dikim û tiştê wisa em bêjin û îluzyon. Ronahî lê dixe baş dernakeve. Ez bar dikim. Baş. Erê îluzyon yanê dikim îluzyonê. Tamam. Û xêncî wê dîsa tiştê din hene. Di vî warî de xatûn çawa alîkariya te dikî? Xatûn çawa alîkariya? Yanî destpêkirina kengî tev Timur xebatê dest pê kir. Hingî. Xebata we ya hunerî bi hev re. Tu jî berê di nava vî karî de bûyî yan? Na. Ha tu bi Tîmûr re ketî nava vî karî? Erê, çimkî karê min muzîk e. Aha min ev nizanîbû. Erê te behsa vê muzîk mesela karê xwe muzîkê ne. Çawa muzîk yanî te stran digotin yan li muzîkê dida çawa? Yanî mektebê de min stran jî digot. Çimkî gund hebû tujên gundî dujin. Nizanim kurmancî çawa. Çawa stranên gel. Erê, tiştê wisa hebû û paşê. Weke stranên Meyremxanê hemû gundî li hev kom dibin û yek distrî ê din lê vedigerîne. Tiştê wisa, koro. Weke koro. Koro. Paşê bavê min kengî dît roj biçûk bûm, diya min digot bira here biraqise, reqis şîbe. Bavê min digot na bira here piyano hîn be. Ji min birin ser piyano. Heft sal min. Li piyano da. Ha wê demê tu baş zanî li piyano xî. Erê. Dîploma wê ya piyano. Dengê te jî xweş e. Min xilas kir, muzîk xilas kir, piyano hingî min dîplom henda. Mekteb xilas kir, paşê 93 de îda min tev tem tev temo û îda derketim ser sene. Pişî min heta ez tîketa me vî karî serbazî îlûziya ez min asîstentî dikir. Aha, ji Têmûr re. Aha. Û paşê îda. Piştre jî waye di ro di di Med TV de program. A me Med Programên zarokan çêdikir, programên. Roj TV de jî televîzyona televîzyonê Gurcistanê jî televîzyona wan de jî me program girtiye. Yanî dil bi xwe jiyana xwe de me pir huner pêşkêş kiriye. Mesela eger ez ez niha te behsa behsa vê vî karî kir. Eger ku ez niha mesela bêjim Têmûr ka hema di vê deqê de tiştekî çêke. Sehab. Tu dikarî çi çêkî? Wala ez dikarim tişt hene tişt hene çima çî nekim. Wey soz mesela min vira hinek kart aniye. Erê. Erê ez hema ji vir ev ê ha bikim. Em bêjin hela min re bêje çend hev kar destê min de nin? Baş veke deqeyekê ez baş bibînim. Çar kart. Çar kart ne wisa binê. Ew yek, di du, sisê, çar. Belê. Çar kart. Ez ê van çar karta jî eva ha çar hev çar hev çi ne? Ez ez ji ji mesela kat katan baş fêm nakim. Çar hev çar in. Çar hev çar. Erê çar hev çar. Her çar jî çar in. Ez ê van çara bînim Aysa. Ez ê duda bînim danim vir. Erê. Yek, dudu. Erê. Ez ê van dudeya jî ez ê danim vira yek, dudu. Çi bû nav karta de? Çar. Çar. Min dudu danî vir, dudu jî vir. Ne wisa? Belê. Elam xatûn ela veke yekê çi kartin? Ew yek. Ew jî du. Em du klon ber te ne. Te çawa çêkir tî? Tu dikarî sirra vê yekê bibêjî. Çawa çêkir? Wele ev ê dibînî? Aha. Ew e timam dest. Timam xebata dest e. Ev ê jî didim. Kaxaz hildidim datînim ser dest xwe digirim as davêjim lê dixapînim. Hemû tişt bi xapandin e bi îluzyon e. Lê demê tu yanî çavan dixapînî. Wisa dertê. Ema ez tiştê ku dizanim kesên bi îlozyon bi destê xwe çêdikin pêwîst e destê wan hinekî mezin bin yan jî tiliyên wan dirêj bin. Hereketî dest. Ewana manîpulator in. Manîpulator îluzyon îluzyon du cure hene. Du cure. Curek manîpulator dibêjin manîpulatsiye ku hêja çawa min kirin em bêjin Destê xwe hat dikin, milê xwe bilind dikin û bi tiştê biçûk bi tiştê biçûk kar dinîn û pê destê xwe dixapînin. Lê ji ber ku ji bo min ez bi tiştê mezin dikim. Wekî bêxuyanê. Tu caran meselen li ser sehnê bo we re we xwestiye sehrekê çê bikin yan jî îlozyon tu dibêjî çê bikin çê nebûye. Hûn li pêşiya temaşevanan yanî çawa bêjim Heye tiştê wisa ser neketine. Tiştê wisa jî heye. Mesela. Lê em gerek wisa bikin ku gel pê nehese û pê nehese. Mesela bûyera herî balkêş ji bo we yan jî ji bo te, ji bo xatûnê, ji ber ku xatûn tim asîstant bûye ez bêhtir ji bo te dibêjim. Na xatûn demekî kurt asîstent bû. Paşê min program pê re çêkir û. Xatûn hat baş fêrî vî karî bûye. Te eger Têmûr tune bê jî tu dikarî bi serê xwe çêbikî. Erê. Asîstant ji te re ne lazim e. Yanî bira Têmûr asîstantiya te bike. Xatûn jî îro sêrbaz e û çawa dibêjin îlûzyonîst e û wisa jî klown e û. Yanî bûyereke pir balkêş li ser sehnê çêbûbe. Hûn qet ne li bendê bûbin. Ê tiştê wisa jî heye. Meselen? Tiştê wisa jî heye. Wek? Wala nayê bîra min zanî, nayê bîra min. Carin hebû Bîra te nayê? Bîra min tê lê ez nikarim bêjim. Ka çi ye? Çi ye? Nikarim bêjim. Tu zanî li vê derê 40 deqîqe programek çawa ye Tîmûr? Gerek e her tişt were gotin. Pirsên me ji slogana me heye yanî dirûşmeya me heye. Pirsên ku hûn dixwazin bipirsin û nikarin bipirsin em dipirsin. Çi ye ka bêj? Wele nizam çiqas dem ez. Tu nebêjî, tu nebêjî Tîmûr sirrê te dibêje ew xatûn sirrê te dibêje ha. Zanî dema 91 salê nodî de hingê şer dest pê bû li Gurcistan. Belê. Erê şer dest pê bû wele ez jî çawa biçûk hinekî ber çavê min milet hate guhartin. Çawa hate guhartin? Guhartin yanî hinekî psîkolojiya wan ne baş bû. Min got Şer e. Psîkolojiya şer e. Dawe min got xirabî dikare çêbe û min got ez jî xwe re ça dibêjin qirmekî dest xim. Erê ez jî qirma min jî hebû. Qirme çi yanî sîlah? Sîlah. Aha. Ez derdiketim ser sênê erê wele wisa bû. Lê zanî dil bixwin. Xebata xwe ez tim hez dikim peqiş çêkim zanî. Ji ber wê jî yanî erê îja min datînî û desmal min vedikir datînî ser û nedihate xuyanê. Ez ku de diçûm cem min bû. Ku de diçûm. Tu bawer bike ez caran diçûma Rûsyayê dihatim bi hevalanê û tim cem min bû. Min çawa derbas dikir kes nizanibû. Lê min tim tim xwe re xweyî dikir ku Yanî tiştek çê bibe xwe pê biparêzî. Xwe pê biparêzim. Erê. Û çawa çê dibe tê bû? He? Çawa çê dibe tu di balafir re, balafirgehan re derbas dibî? Min çê dikir. Min xwe re derbas dikir. Bêyî ku kesek pê bihese. Kesek jî pê nedihasiya. Erê. Û ez derdiketim min sêr dikir û bîra min çû carekê. Bîra min çû min dest xwe avîte desmalê. Min got ez desmal ez sêrekî dikim kaxaz wisa çê dikim pakêtekî biçûk û desmal wisa diçe hindir nîşa dikim û gerek ev desmal hinda be. Erê min pakêt çê kir min destê xwe avîte desmalê de hemen ketime ewê min dest avîte hindir de dinêrim sîlax destê min de ne. Ya çakim ez. Ez ku de herim. Milet dinêre ez jî wan re kenyam. Min danî ha erê. Paşê min ha nîşa kir. Ê çi bikim? Min anî ûra ew e qutî kebû. Min masa danî. Min asa sist kir. Ew çû hundir. Û min dîsa asa vekir. Min nû de dest pê kir. Û destmala dinê de min hilda. Min destmala dinê hilda nîşa kir û milet vira dît ku min nîşa kir nek min şaş kir. Dît ku min rengekî dinê jî nîşa kir. Çend cûre merî çend rengan nîşa dike tiştekî ne wisa fehm kir yanî milet. Ji ber wê jî min xwende nekir ev tişta. Hûn min bihîst li gora Ku ji min re hate gotin hûn ê di Tîşk TV de bi hev re tu û Xatûnê hûn ê programekê çêbikin. Hûn ê çi programê çêbikin? Xatûn xebera te jî heye? Ya jî Têmûr gelek tiştan dike bê ku xeberê bide te. Yanî mesela Têmûr dema ku tiştekî dike xeberê dide te. Te agahdar dike ji hemû tiştî. Tiştekî sir tu sirran nahêle li hember. Na na na. Tiştê wisa tenê ortamê de. Aha. Tu pê hesê ku wê li vir programa wê çêkirin. Çi programa hûn dikarin behs bikin tî min? Wele ez hema ha dest pê bikim xatûn. Yekê tu evê bigire. Pêşî em sûretê xatûnê nîşan bidin ji ber ku tu her sûretê xwe derdixî Têmûr. Weke ku ez dimeyzînim tu tu naxwazî xatûn Na wele çawa. Ew ez sûretê xatûnê jî digerim. Em programa sîrkê dest pê dikin. Û Programa sîrkê, klown, wisa jî em sêrbazî dest pê dikin. Sêrbaz ça dibêjin îluzyon. Hinekî daxe dixwazî bira. Erê îluzyon. Wisa jî jongleyaj, akrobatî, jongleyaj. Jongleyaj ji dil bixwin ev wextê top Çend topa dikine destê xwe de û davêjin hewa. Erê xîncî wê nekê û akrobatîk jî tê de hebe. Erê û paşê yanî hezar çend cûre huner tê de hebin. Eva dibe programekî renglî, rengîn, zengîn. Eva dike programa çîrka kurdî. Çîrkekî wisa pêşkêşî her çar parça dike. Ev projeyek e ku hûn ê di televîzyonê de pêşkêş bikin. Yanî gelek tişt di nava hev de ne wê demê. Belê. Ev afîşa me ye. Aha ev afîşa ku. Afîşa me ye çîrka kurdî, çîrk Dasinî ya Kurdistanê. Aha. Tu her Dasinî yanî Dasinî tu dixwazî tim Dasinî li pêş be. Çima tu navê nabêjî Sêrka Têmûr û Xatûnê? Çima? Yanî zanî Timur dixwest tiştekî başka dayîne ser lê ji xwe min re xweş tê dasinê. Dil bixwin. Ewropayê min çawa texmîn kiriye pir çîrke bûne ku pir na lê çend çîrke bûne ku xwestine ez wan re kar bikim bixebitim Ewropayê û ez min texmîn kir ku Ewropa jî wisa ne çîrk Û paşnava wan lê kiriye, navê paşnava wan. Ji ber wê jî da min jî got heger dêmek qirarê qeydê Ewropayê wisa ne, em jî Paşnavê xwe li ser em jî vir wisa bikin. Weke grûpekê kar bikin. Ez xwe xwe rejîsor im, ez ji ber wê jî ez dikarim çîrkê ava bikim ku çîrkekî tam rastî. Ji xeynî sêrkê, ji xeynî îlozasyon we tu karekî din jî kiriye di warê hunerî de xatûn. Meselen ji xeynî vî karî Te stran gotine, te zanî baş li piyano xî. Tu karekî din? Na, tu karekî din min nekiriye. Hunerî? Meselen şano? Na. Me fîlm kişe, me fîlmê da lîstiye. Ah, mesela fîlmê. E. Me fîlmê da lîst. Çawa, kengî? Fîlmê eva. Roj TV de fîlm hata kişandinê. 16 serî 16 serî bû. Te çi rol dilîst? Rola min gelek xweş bû yanî ji rola xwe qet eciz nebûme. Kêfa min ji rola rola min de hat. Te rola te dî hemû jin her demê rola jina malan dilîzin. Zanî em însanê biçûk bûn nav mêşa de. Tiştî wisa. Mêşa zanî ça mêşa ça ya sêrî tiştekî wisa bû û ez û Temo pir diman paşî me zarokekî tev xwe bir. Û me yanî dilîst hem me dibir hemû heyvana da zarok dixwest paş de biçûya me. Dixwazî meselen eger derhênerekî kurd yan jî rejîsorek bibêje fîlmeke ez çêdikim werin di vê fîlmê de bilîzin hûn ê bilîzin? Wele em ê bilîzin eger zeman hebe. Ji ber ku sîrka kurdî em dest pê dikin eger zeman hebe çima jî nelîzin. Karê me ji xwe em hunermend in û me mecbûr jî bilîzin. Wa berê lîsî Tîmur te filman de tu filman de lîstiyê ji? Belê. Min berê li Gurcistan fîlma de lîstiye eva Dîmenek ji fîlmê ye. Du beş hene. Fîlma de rola min jî ya rola mezin bû. Erê xêncî wê. Ew weke ku şûrek di dest te de be. Belê. Şûre destê Şûre destê min de. Û em ê ji. Yan jî rola qehremanekî gurcî dilîzî? Na. Na wele ez dilîzim dema Osmaniyê gurciyê Rûsiyênekî nav wan hev ketibû ez gurcî nalîzim. Ez alîkarî didim prînsesa gurc. Ji ber ku kulfet ez gunê min lê tê ez naxwazim lê îşkence bikin ez alîkarî tînim erê diparêzim lê. Ewa jî fîlmekî dinê jî min lîstiye Tsotnê Dadî yanî fîlma gurcî. Ewa jî fîlma Don Kîxot erê û fîlma Talant. Talant jî wira rola min mezin. Ji bo ji bo te û xatûnê spas dikim ji bo ku hûn beşdarî programa 40 deqîqe bûn. Spas. Gelek. Zor spas. Belê temaşevanên hêja hêvî dikim wa 40 deqîqeyên xweş di vê programa taybetî de li gel me derbas kiribin. Heya careke din şadî.